أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة صدق رسول الله بما قال أو كما قال. Zulüm cezasız kalamaz. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor: Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Allah onları cezalandırmayı korkudan gözlerin dışarı fırlayacağı bir güne erteliyor. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Zulüm, zalim için kıyamet gününde zifiri karanlık olacaktır. Müslüman-ı aziz, Allah azze ve celle Kur'an'a piroz de buma bahsa ashabul uhdud etket. Khuda nit khandaka efkesin ha beriya Peygamberim aleyhissalatu vesselam وقتی حکمداره که ظالم ده ولگل عسکرین و او کسی کش ملتی و ایمان اینای شبوک وش ایمانا و بزبرینن والمیدان که کومت کن و دورمان دور خندکات کولن و آگرد و خندکاتت کن و غا کسین ها بچوک اختیار جن حمیا آوین دوا خندکا دا بساخینی طاوین دوا آیره دا و بورنگه و برخوتنی و کیفاواتیتن اب ظالمتا و اب ظلمها ده هر وقت دیرو که دا هاتیه کرن و اب رو کشی تیتا کرن آیتا دسته که دا مخواندی Allah azze ve celle ve zalima işyar etken bela evve hesab nekin ku ev zulma ve Allah azze ve celle jebe habere an ev zulma ve debuvamîneten nekin cezai ve teakhir etken azabı ve teakhir etken bu rojeka veku ştirsa ve roje heybeta ve جاوه انسانت در کفتشتر و هر وکی کت فقط جاوه و ظالما دیسا ابروکه یه انصافه شوجدانه شرحمه ببار عینی ظلمه بتکن عینی تعدایه بتکن نابجن اوه پچوکه اوه اختیاره Eve jine ve bombal serserin Filistini adbarinen mali ve xirab etken ve vahşeteka ve brengeki ve katliamek ve existinet navada nahelen taza ibadeti xwe bikin cihê ve ibadeti jî xirab etken baveriya me ew ku navbira mazlumu Allah azze ve celle de herdeninen Allah binave khoye qahhar ve zalima qahru perişan bekete. Müslüman-ı aziz, kesi mümin Müslüman bu zulme zalime nabete heval desti khwa holik nadeten lehemberi zulme xwe bêdeng nakitin nabete dengê zalim ji ber ku rehm wijdan wê dilê yê mümin Müslüman de heyî ji ber wê ke bi vê zulmê razî nabitin yê mümin Müslüman li milê heq û edaletê ye lehemberê zalime neyarê zalim
hevalê mazlûm e herîlgîra dünyayê hûn ji birînek ya mazlûmekê belengazekê bêt ew cergê yê musulman yê mü'minit soşitin. Ji ber ku kesê mü'min musulman tabi'ê heqiyê ye, diriya heqiyê de ye. Ew dizanitin heta diriya heqiyê û edaletê de bit û heta heqiyê ji pê ve bigiritin yê zalim dê neşêt wê zulmê wê da'dayê mazlûma belengaza bêguneha bikirin. Em vê jî bêjin bisyara dînê yê zalim nayê tekirin. Irqa we cinsiyeta we nayê tekirin ta ku bisyara dînê yê mazlûm irqa we cinsiyeta we nayê tekirin. Kesê zulmê bikir li ser çi baweriyê bit, çi irqê û cinsiyetê bit zalim e. Kesê zulm jî lê bê tekirin her bila baweriya we irqa ve cinsiyeta we çi bitin ew mazlûm e. Yani zalimê baş an yê xirab nînin. Zalim zalim e welew ku musulman jî bitin. Peygamber aleyhissalatu vesselam mes'uliyeta mel bîrametînet ve cihete de to kerem kiriye. Kesekî ji hewe gunehekê bibînitin bişit bila bi destê xwe rast bikir. Bi destê xwe bibite manî. Kesê neşêtin bila bi ezmanê xwe bi gotinê bila rast bik bila bibite manî. Kesê vê jî neşêt bila bi dilê xwe ji wê tiştê aciz bit. Men'a xwe jê bikitin. Ev jî dereca îmanê ya en zeîf e Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêjtir. Taqeta me nebit, kuvveta me nebit em şerrê zalim bikin bila em bi devê xwe vê zulma we bila em bêjin, bila em qebûl nekin. Em vê jî neşin bila em bi wijdana xwe vê qebûl nekin. Heger wijdana me jî bê razî bit zulmayê zalim bila hingê em bizanin ne rehm ne wicdan ne jî îman dilê me de heye. Mixabin musulmanên azîz, ev roke ev zalime vê taqetê ne ku hindî bihêzin ji wê stînin û vê zulmê dikin. Nexê, ne ku hindî musulman hejmara wekê me û bêçare ne ku vê taqeta xwe ji wê stînin ku heta vê zulmê dikin. Nexê, vê taqeta xwe, vê quweta xwe hemî ji vê itifaqiya musulmana û musulman gelek netifaqin, heşek nakin, net xêra eklene, destê ek nagirin ji ber wêkê ya ev zulme pêş çavên musulmana hemya, dewletê musulmana hemya ev insana têne qetil kirin, malê wa têne xirab kirin. Hejmara musulmana dünyayê de milyar û nîvê wa derbas kirî. Dewletê musulmana 63 dewlet ev zulme hemî pêş çavê vê hejmara musulmana va dewletê musulmana têne kirin. Babû bila çi kes şerê wa nekirtin, bila çi kes topa sîlaha navêşte wa, bila evê dibêjin em musulmanin heger rastin, heger wicdan însafê dilê wa de heye, bila danûstandina xwe, ticareta xwe li gel va zalima bibirin, hingê ev zalim dê neşên vê zulmê bikin. Rabbi Alemi Azze ve Celle hemî mazlûma, hemî belengaza
همی بن دستش بن ظلم ظالم آزا بکد آری کاریا بکد خصوصا مظلوم فلسطینی قبل ما يعول مسجد الأقصى واري پیغمبر قدس شریف بن ظلم ظالم آزا بکد اتفاق ایکیتیه بتا مسلمانا و دست ایک بگیرن و خیره ایک دبن و نحقیه ظلمه